Silav rêz bînerên hêja xweştivî, careka dê em gehiştine êk bû dirêjî pêdan û temam kirina beşên zincîre xelikên eql û eqlê kurdî an jî rexneya eqlê praktîkiyê kurdî. Eger em vî bikeyne manşêt bû van zincîre xeleka ku navûnîşanê pertûka rêzdar Sebrî Silêvanî ye ewa li pêşî demekê hatiye çapkirin. Ev zincîre xeleke me amaje pê kiribû ku dê çend xelekeka berdewamiyê pê deyn. Li xeleka borî jî me behsê eqlê kurdî û dîn kiribû. Me dabû xuya kirin ku ev xeleka evrûke di derbareyê çîroka avirandinê an ku Qisat el-Xelîqe bîtin lê ji ber hindek egera û ji ber rewşa evrûke ya ku pêwîst e li ser hindek babetên diyên zîndîtir baxivîn me ew babete bû çend xelekekên dî paş ê xist. Xeleka evrûke jî dîsan wekî pêşî nûke dê bi mêvandariya her êk ji berêzan mamosta Dîndar Necman bi spor û şareza di rewşenbîriya ayînî de û berêz Sebrî Silevaneyî nivêser û rewşenbîr û danerê pertûka Eqlê Kurdî Rexneya Eqlê Praktîkî. Zor spas bo amadebûna hew zehmet hebe kêşayê gelek xêr bên ser seran ser çavan. Mamosta me gotî em li ser eql û siyaset bihara pitir dê axivîn û me amaje kirê wêrê ku pertûk ya Seydayê Sebrî ye em dîsa dê wekî heleqê di berî nûke dê mafê te xwîne wek dê pisyar hewilî arasteyê Seydayê ke. Seydayê Sebrî yanî heker em behsê eqlê Kurdî û siyaset bikin. Yanî ne eql û siyaset çunkî wê demê diçîne hindek ebadê gelekê mastir û hindek dîrokê gelekê kîrtir. Heker em behsê eqlê Kurdî û siyaset bikin yanî eqlê Kurdî pênaseka taybet bo siyasetê heye û siyaset fehim kiriye û em behsê praktîzekirinê nakin carê. Bila praktîzekirina siyasetê eger em meselê tarîxî jî ve bigirîn bila bo sêdayê dîndar bîtin. Bes yanî Eqlê kurdî çawa siyaset bi şêweyekê giştî fêhm kiriye? Tu çawa siyasetê bi eqlê kurdî de pênase dikî yanî li goreyî xwendina te? Bes ez dê pêşî tu dest pê bikey dê dê amajê me tiştekî. Heger hindek îltîzam bi wextî bihête kirin ez dê spasiya hewe kem. Yanî da mecal bû seyda jî hebîtin bû te jî hebîtin yanî tekafu di wextî de hebîtin. Kerem ke. Mela spas xêratina te û seydayê dîndar dikim. Me behs kir li xelekê çûy eqlê kurdî çawa wek dubare û li bîr înan ew eqlê ku li ser hindek binemayan ava bû nimûne ziman, kultur, baweriya daxistî an yê dabirayî ji derdora xwe, eqlê ku di prosesa peywendiyê de navbera sedem û encama de meselan muxeyebet wêrê de ew eqle nuke em ê bijin eqlê kurdî û siyaset. Siyaset bi giştî Ez di wê baweriyê de me ku ewî eqlî siyaset dîsa wek pêwîst fehm nekiriye. Siyaset wek felsefe, wek hizir, wek zanist tê te naskirin li dinyayê. Û ez neke îsbat kim ku eqlê kurdî siyaset duristî hembêz nekiriye bo çî hindek tiştê diyê kirî bi navê siyaset. Me behsa eqlê kurdî kir û em behsa siyasetê kirin. Siyaset bi xwe wek felsefeyeke em behs bikin ji dewlet el Medîne li Yonanê ku li wêrê siyaseta dest pê kirî ji verrêja hizira Sofistaiyan e piştî hingê Suqrat û Eflaton û Aristo. Sîstemên siyasî, fikra siyasî, siyaset bi xwe wek cewherê wê ya ji wêrê dest pê kirî. Ev wek teb'an felsefe. Wek fikir siyaset dîsa ve corê tu yê teyîn. Siyaseteke heyî bo nimûne tebrîrî ya heyî texîrî ya heyî ya wesfî û heta domahîkê siyaseta heyî bi navê kesa, siyaseta heyî bi navê devera, siyaseta heyî bi navê demî bo nimûne Mîkafîlî an nizanim çê an rojhelat an rojava an ya serdem an ya kevin an ya naverast. Me ev tişte hemî hazim nekiriye. Wek zanist jî siyasetê tê de dabeş kirin li ser sê tewara fikra siyasî, peywendiyên nîvdewletî û sîstemên siyasî. Ê baş e heger em hosa bixwînin û bidina xwandinê li zankoa û li peymangeha û li nav akademiya, pa nexwe me eve nekiriye tarîxa xwe de. Me êk tiştê kirî, me pena bo çekî ya birî wek alavekê sereke bo berevanîkirinê ji man û nemana xwe, bo biryardana mafê xwe yê çarenivîs bi navê siyasetê. Yanî em ne siyasî bîne lê em pitir partîzanî bîne. Miletê Kurd xwe ji zemanê Zînefonî heta îro şerra dikit, berxwedanê dikit û di wî warî de texsîr nekiriye. Bes siyaset nekire û delîl jî tarîxa me de çi care me serkeftina siyasî neynate. Meselan ez nimûna Babê Muslimê Xorasanî bînim ku serkirdeyekî bilîmet bîya û zîrek bîya û pêz bîya û kurdperwer derece êk bi siyasetê de xwendina xwe bo alê beramber durist nekir lewma jî bî zahya wî eqlê. Eqlê eqlê di xiyaba siyasetê de. Di Kurdistanê de bo nimûne herekatê teherrur ya Kurdî her çende ku herekatê siyasî bîne, herekatê însanî bîne, herekatê civakî bîne ev bu'dê wan gelek muhim in bo min û tarîx jî vê îzbatê diket. Bu'dê siyasî, însanî û civakî ji herekat teherruriya Kurdî kêm nebûye. Bes ser hindê re jî bîne zehiya xiyaba eqlê siyasî. Sanehî ketine destê serdestê di xwe de. Meselen li Bakurê Kurdistanê heta salên heştêya peyama siyasî ew bî digot Tirkiya bisojin, berî nehêrin ser berî. Hanokel siyasetê dikin, ferq e. Li dev me heta berî çend heyva jî me miqataa Bexda dikir. Yanî ew ne siyaset e xwe jî tu miqatayê dikî. Ya şer e. Eqlê me wek Basên Niktîn dibêje di kitaba El Kurd de, Taban ev rojhilatnas in, hemî jî rojhilatnas mitefiq in ku Kurd mirovekî şerker e, Kurd mirovekî asabî ye, Kurd mirovekî yanî germ e daîmen bo şerî û di kitaba Zînefonî de dîsa veya behskirî wextî behsê mêrxwasiya Kurdan dikit. Wextî li vê deşta me ji vê re heta Zaxo wextî hemla deh zerzalama wextî dizivirin dibêjit miletek hebî li wê rê gelek bi cesaret bî û heta wê radî ku kardoxî behs dikir taban kardoxî ne bavkalkê me bêjit heta wê radî ha li vê baviya me û li vê geliyê Zaxo dibêjit em hatine gemarodanê xefik bo me vedan me digot miletek tirsonek e bes wextî berhingarî kirîn bêjit em herac kirin bi rastî em ketine lapê xwe Û di mahîkê hîmayeta me kin heta em ji avê derbas bîn wî alê. Yanî 10,000 zelamê di jîna fonî ku piştî serokatiya hemlê kirî wextê ji Iraqê zivirî ji xwarê. Kurda hîmayeta wê kirî diyar e Kurd şerker bîne. Bêjit hin wesfê Kurda dike dibêje tîrkovanê wana me bi xwe kirin Rum. Bes behsa siyaseta wan nakit. Yanî min nedîte musteşriqek an jî mufekirekî li ser astê herêmî û nîvdewletî bêjit miletê Kurd miletek siyaset wek pêwîst praktîze kiriye. Bes hemî jî behsê ewa me dikin. Noke hebû nimûne sehkê vê gavê pêşmergê me yê bîye navnîşan li ser hemî ekranê TVya û rojnamevana û û em hemî jî teb'en bi saya wî pêşmergeyî yê ku ji hemî ehzaba beşdar û hemî mikewnatê di kurdî ye yê etnîkî û yê neteweyî û em bêjin û kemîna pêşmergê me noke dastana tomar dikit di sengerê di berxwedanê de beramber pîstirîn tîrorîsta. Bes siyaseta me leng e noke li herêmê. Yanî sekê parlaman ma tala hikûmet naektîv e, peywendiyên me li gel Bexda da birayîne, xîtaba herêmê ne muwehed e. Di vê derê de divêt em bi eqlekî neqdiyane rexna vê siyasetê bikin. Vêca ez dibînim xeleleke tarîxî, xeleleke emîq wekî dibêjin yanî ciddî ya di navbera eqlê kurdî û siyasetê de heye. Û paşê em ê diyar kin pa li cihê siyasetê çi hate kirin nexwe. Seyda Sabrî amaje kir wê dilkê ku Kurda wekû pêwîst eqlê siyasî nebûye an jî bi kar neînaye û hindek amaje dan hindek nimûne înan behsê Ebû Muslimê Xeresanî kir. Ez dê hindek nimûne dî jî îzafe kim. Me hingê Çaldîran hebû, me piştî hingê şerê cîhanî yê êkê û dabeşkirina Kurdistanê hebû û şerê cîhanî yê duyê û bigire heta dugehê şoreşa Îlonê û heta evrûk he jî wekî Seydayê amaje pê kirî. Yani dirêjiya dîrokê de Kurda şerê dikirîn wekî Seyda amaje bikî. Şerê kirî bes dimahiya şerî li ser mêzên danûstandina an vücuda xwe neba an yê dû rayn. Yani tu muttefiqî digel Seyda vê çendê û dîtina te xandina te yani bo çi eqlê Kurdî mecalê siyasî de lengûlawazî hebûye yani. Sipasiyeta dikim û bi xêratina Seyda dikim berî hemî tişta jî ez bejna xwe çemînim bo şehîdên pêşmergeyî bi taybetî şehîdê proseyê Rizgarkirina Mûsilê, daxwaza şîfayê ji bo birîndara dikim û înşallah daxwaza serkeftinê ji bo hêzên pêşmergeyê dikim her li vêrê heta digihete Xaniqîn û Kerkûkê û lê em heke behsê siyasetê bikîn wekû zanist, siyaset berî zanistê praktîkî bî ye yanî mumarese ye. Hemî zan hemî zanist mumarese ne praktîk e piştî hingê dibite Tîyor bite, nazariyet bite, zanist. Heke em bêjin ku Kurda vê wefkê ya ma siyaset nekiriye nexêr heke çi min mala xwe jî da siyasetê dike. Li gel mala eyalê xwe, li gel jinka xwe, li gel mirovên xwe mimaresa siyasetê bi mefhûmê ku siyaset seyda li gel bêye siyasetê gelek têgehê xwe tên girêdana bi dewletê, girêdana bi hêzê ve, girêdana rêveberiya miletekî da. Seyda jî gel vê çendê ku eva tercih kirî ku bi defî siyaset rêvebirina Miletekî ye berev başiyê, berev xweşiyê, tu berjewendiyê digiştî û Dest bi înana mafan. Dest bi înana mafan e û berev refahiyetê û xweş gozeraniyê wekû bijîn kamiryanê ve bijî. Heke eve bite em vê divên bêjîn. Yanî siyaset heta hedekî di nav Kurdan de jî hebûye. Kurd bê siyaset nebîne çimkû siyaset berêz erê em vê wextê siyaset me gotî ji polîsiya hatî. Polîsiya girêda bajêr re ve. Yanî ev siyaset ev têgihiştina Seyda behs dike ev e li bajêr re peyda dibite siyaset. Xelkê gunda vana vê hema bijîn tarîxiye ne bel Yûnaniya girêdaye bajêr re ve. State nation yanî dewleta be ya girêdaya siyaseta di vê çendê de. Heta hedekî em vê wextê rexne li siyaseta kurdî bigirîn bêguman. Ez eger Seydayê ew rexne gotin jî li kitaba xwe jî belav kirîne me hemî ev têbîniye li ser heta hedekî li ser stratejî an siyaseta Kurdis herêma Kurdistanê heye. Bes em bêjin ku me siyaset peyade nekiriye, peyrew nekiriye, ew jî hetîmala heta hedekî gelek avî dîne bite. Heke em tarîxî em behsî behsê vê evî dî bikine şer cuzeke ji yanî parçeke we ji li axireyê emel siyasetê tu wisa tu şerekî bû dabgehiya karekî siyasî dot. Tu wî şerekî dabçiya ser mêza danûstandinê piştîngî da wan destkefta dest xwe ve bînî an Hindek ji wan destkefta bi dest xwe ve bînî. Em ev kes hekîne tarîxa nêzîk ya ya Kurda de sehkîne yekişî Mala Dirîsê Bedlîsî tarîxê behs kirî ku yekî siyasetmedarê Kurdê here yanî berçav bûye ku şa li gel dewleta Osmanî û li gel mîrê Kurda encamekî bîne gene êk te behsê şerê Çaldiran kir ku ew bî encam da şerê Çaldiran çêbê. Bes şer ne Kurda dirust kiriye Kurd cizek bî ji Ji du welatê zilêz li menteqê tu Osmanî bîne li gel Sefewiya. Te behsê siyasetê kir an şerî te kir te got riyekê diyê siyasetê ye yanî wecihê diyê siyasetê ye. Ev e. Bo şerî ne bet pêdivê ye şer bo siyasetê pêdivê ye yanî tu bo armanceka siyasî şerî kir. Yanî Seydayê Sebrî gotî Kurd di hemî şera de qehreman bûyne. Li vê rê hedê wê pisyareke me be yanî an dê wê pisyara Seydayê Sebrî ji teke me be. Yanî li goreyî vê xwendina te û li goreyî ev şerê me kirîn hemî û em neşiyayne çi bi dest xwe ve bînîn. Yanî kewate çi? Yanî têgihiştina te bo eqlê kurdî yê siyasî çi ye? E bêguman yanî Seyda wextê behsê siyasetê dikir wekû huner, wekû zanist, wekû hizir yanî ê em li gel ve vê bête xwendin bes ev e vêt yanî em asê siyasî yê siyasetmedarê Kurda yê Xelkê Kurdistanê pêş bixîn vî babetî de. Ev e karê em bijî camiatan e, karê ragihandinê ye, karê van tiştan e. Lê em behs dikin siyaset hindek hatiye kirin û yê serkeftî ne siyaset jî nexwendiye. Siyaset ji ku me gotî ew ê ku hatiye nivîsîn ser siyasetê hemî tiştê praktîkê yê hatiye kirin. Tu weke behsê vavkê Mîkafîlî bikî ne Mîkafîlî kitêba wî hemî behsê mumarisa siyasî ya kirî li Îtaliyê bi taybetî li Bakurê Îtaliyê. Li ber vê çend bibêjim Kurda siyaset hebîye lê li astê te pêdivê nebîye dirust e. Kurda tarîxa xwe wekû Seyda dibêje dibêje xwe nexwandiye, dîroka xwe nexwandiye baş, serborê bi ser hatîn, mifa baş jî wernegirtiye, em hemî gel vê çendê bes em bêjin ku Kurda tenê şer kirîne û piştîngê destvala derketîne nexêr. Baş Kurda şerê kirî bû gelek tişta. Demeke besê bizava rizgarîxwaza Kurdî el başûrî bikîne em dizekîne salên ema şisa bila ji Eylûlê dest bikîne behsê danûstandin bî li ser la merkeziyet. Wena bîye? Pişîngê em danûstandin ser ser otonomiya te kirin hukmê zatî ew jî bi dest bihat. Nûke em geşne qonaxa federaliyetê em ê vê wekê Pas federaliyetê em behsê konfederatiyê û dewletê dikîne ev e ev karê ev ev yê hatiye kirin yanî wekû pêdivê nîne nexêr dixwazin miletê Kurdistanê master bîne ji vê çendî lê evro wextê tu van biryarê siyasî dî tişt heyî biryara mirovî sinûrdar dikine yanî tu çi vê wekê ka danê di nav dewletiyê teyn erê bo te amadekarim vê wekê em Kurdistan cuda bîne an cuda nebîne piştevanî heye bo vê çendê. Hêzên herêmî em bijîn navdewletî Kurda wekû hêz wekû hêza eskerî hêza siyasî şiyanê di vê çendê hene hêza aborî şiyanê di vê çendê hene ku bigene vê armancê û vê hedefê mumaresa siyasetê kiriye ya kirî lê ev siyasete hetîma li encamê bi ser ve hatîn astê pê divinîne ew jî dirust e. Seydayî behsê gelek xwe li kirî min gotî behsê dîroka Kurdî ye behsê dîroka şoreşê Kurdî ye behsê Kavdanê di nêvdewletî ye, behsê hêzên herêmî ye, tewazunat li navbeyna, hevsengî li navbeyna van hêza. Erê wekû wekû pêdivê sûd ji hatiye wergirtin ez jî dibêjim ne. Bes em vê hema bijin nefiya siyasetê ji eqlê kurdî bikîne. Bijin em eqlê kurdî eqlekî siyasî nebiye, aşnayî li gel siyasetê nebiye. Ew siyaset du tiştê jî dabîne tenê em tiveng hilgir bîne em zanîn ji ku qe şoreşê kurdî de xelkekî pispor û şaraza Hebîye yanî ew xelkê yanî ew ew pêşmergeyê şer kir ew ne çûye danûstandina xelkê çûye danûstandina siyasetmedar bûye têgihişt bûye lê ew dest bi wat bûye Belê. Behsên de Seydayê Sabrî de mercê dîn e. Huner, zanist, felsefe mercê serekî ne bû avakirina eqlekê siyasî te got. Heker vê re em bêjin yanî bû avakirina eqlekê siyasiyê kurdî Di qonaxên êk li dîf êk de ew ên berî nûkete jî û Seyda jî amaje pê kirî. Kurda cûre felsefe kiriye binema yanî di her qonaxekê de bîtin bo avakirina siyaseta xwe û li ser wê felsefê kar kiribîtin û eqlê xwe yê siyasî li ser ava kiribîtin û û xwest û armancê xwe jî li goreyê wê felsefê dabine eşkerakirin û berçavkirin û li dawiyê jî yanî şiya bîtin hindek armanca bi dest xwe ve bîntin yan ne. Bo nimûne heger em du tişta jê jê cuda werbigirîn serdemekî de marksiyet vê dirkê ya zar bû yanî xelkekî kurd hebû ehzabê kurdî hebûn marksiyet kiribû rêçik bû qûl ser çûn fehma wê kiribû yan ne nûke Kurdistan bi şêwekê giştî bo nimûne felsefa ayînî ya ya zal di vê dikê de ya berçav e mesela ehzabê îslamî di vê dikê de Xelkê Kurd an siyasetmedarê Kurd an eqlê siyasiyê Kurdî dişên wê wê felsefa henê bêxine jêr re kêfa xwe û bo armancê xwe yê netewî yan ne. Yanî Kurda felsefeyê jî praktîze kiriye digel siyasetê yan ne? Ê em em dişên hindek bersiva li dîk daxwazê xwe bêjin. Bes heqîqetê çi elaqet bi daxwazê me ve nîne û cuzîyat temsîla hemiyê nakin çi cara. Di hemî zanista de, tenanet di siyasetê de jî. Yanî êk nabite pîver. Bo nimûne Kurda siyasetmedarê teym tilê desta okey bes nebiye nasnamek siyasî bo miletê Kurd. Bes bo şî pêşmerge an hêz biye nasname mesela. Ji ber hindê jî em tecawiza eqlê neqdî û cedelî bikin em dê bersivê li dîf atîfê din. Bes heger em xwe berdine nav de. Reyê min em ji destpêkê dest pê bikin. Siyaset me ji kê wergirte? Me ji erebî wergirte. Û ereba xeleta wergirtî. Ereb dibêjin siyaset yanî tesîsas e ew zelamê ku axîrê de an li cihê dewara wextî zebt û rebtê dikit û wextî karûbarê wan birêve dibit. Ev e tarîfa erebî bo siyasetê ev e. Ew zelamê ku hespa û Giyanewerê dî wextî îdara wan hat kir. Siyaset siyaset ne ev e ereb we dibêjin. Lê heger siyasetê ji wê rê dest pê kire bila we bêjin. Bes siyasetê ji Yunanê dest pê kirî. Siyaset wextî ji Yunanê dest pê bikit temamen cuda ye li gel siyaseta ereb dibêjin. Wek mesela rewşenbîrî. Rewşenbîrî li hemî dinyayê mana wê intellectual e. Ereba ji culture wergirtî. Ji ber hindê wextî tu xelet werdigirî dê xelet peyrew jî kî. Tesewira min heger me Kurda siyaset wek politics înad ba ku ji polis hate, ji dewletel Medîna hate li Yonanê îro de da firazatê siyasî li civakê me cuda. Bes me bajêr nebûyne çu cara. Te bajêr nebîne bes tu miletekî dêrîn î yanî ne li bajêra de. Meqseda min ne tu wek bajêrê tu wan bînî tu fehma siyasî ya wan bi xwe bînî. Yanî meselen boçî siyaset li Yonanê girêdayî deselatê û demokrasiyê û hukmê miletî ye? Û dewlet il Medîne ku ticara û zîraa û sînaa û sohbeta hemî hebîne û leşker û fikir û felsefe, ereb hatin çikî bedû bîn eqlê wan e çunkî hezar nebîye taban bi sasê ve girêdaye ew mirovê ku terbiyeta heywanata dikit. Me me siyaset biçî kirit îtarekê biçî de. Heker wisa bit Tu jî vê gavê siyasetê dikî, tu min û Seyda îdarê dikî di bernamecê de û kamîraman jî yê dikit û yê li ber xezînê jî yê dikit û şurtê mirov jî siyasî ye. Bes siyaset ne ev e. Siyasetê em wek mefhûmekî teqlîdî behs bikin, ferq e ji siyaset wek ilm. Ez dîsa dubare dibêjim, siyaset wek fikir me nîne. Heger me hebit ez ê pirsyara kim, ka fikra siyasî ya kurdî? Bica wereş wereş Sqratî û Platonî û Aristoyê bigire heta tu digehiye sedsala bîstê mufekirî siyasî hebîne li dinyayê. Serdemên kevin, serdemên navera, serdemên muasir yê nûke. Mufekirê siyasî ye bîne hem di nav dînî de hem di nav barê neteweyî de hem di barê dî de yê cuda cuda yê mileta. Baş e me ew nîne. Siyaset weko ilm jî me nîne. Çikî min gote te me ne sîstemê siyasî peyrew kirine nav xwe de û ne jî me elaqatê dewlî peyrew kirine. Me vene me nînin. Û ne me jî fikra siyasî heye. Êpa wek exlaq jî siyaseteke ez dergehî vekim em ê tûşî gelek muşkîla bin. Siyaset wek exlaq jî me peyrew nekire. Û siyaset wek sosyolojî me nîne. Çikî makrososyolojî û mîkrososyolojî me nîne. Îje tu wîrê de dê me çi hebit? Seyda çawa teamulê li gel jîngeha xwe dikit, exlekî hekîmane navê siyasetê. Ez çawa teamulê li gel zankoyê an medresê dikim ya şiva ew siyaset e. Tu çawa teamulê digel wesatê xwe elamî dikî. Ev e me ew kiraseyê kirî ber lî fehma xwe. Bes ev li zanko û muahida û li meclisil emin û umma mittehide de û hevpeymanê nîvdewletî nayête xwendin. Tiştê dît êne xwendin, mesalih û berjewendî û tewazin quwe û sira'el çi dijne sira an teawun e, elaqatê dewlî têne xwendin, îhtîlal tête xwendin, dagîrkirin e, şer e, herb e. Ev tişte hemî çemkê bijîkê siyasetê ne. Em ê tûrê de muxeyeb bin, em hatin me got siyaset behr e. Me, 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 yanî kek Zekî eqlê kurdî ne tişta li dîv heqîqata wan e dixwînit, li dîv heqîqata xwe tişta fersal dikit. Ka çend e dîn hindî xwe tê gehişt. Ne wek dînî gehişt bi durist. Ma cara dî got. Dewlet wek xwe dewletê digehit ne wek dewlet ka çawa ye. Ev işkaliyet li vêrê peyda dibit. Jiyan, iqtisad, perwerde, hecêkirin, zîraet hemî tişt hemî mileta pênasêt xwe û serederiya xwe bo hene. Bes çikî me işkaliyeta di eqlê kurdî de ye ew jî cara dî me got sebebê zatî û mewzûî ne. Em hemî tiştî divêt hindî xwe têbigehin. Bi navê siyasetê. Ez înkar nakim me tecrîbe hebîne, me şer hebîne, me hewildan hebîne wek Seyda îmaje pêdayî kes hebîne tarîxa kurdî de êka wek Qasimlo eqlekî iqtisadiyê mezin e nav kurda de. Êka wek Bavê Muslimê Xorasanî îro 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 kesên hêjayê tên seha siyasiya herêmê de ê bes ev 2016 ye em ê behsa eqlê kurdî seraser tarîxê dikin. Yani înşallah hêj nebe 2016 jî înşallah me siyasetmedar hindek nebin. Ji ber hindê jî Ez dibêjim ew pirsêt ku kêrmedên wek milet em ne ji zemanê sê wergirin, em ne ji kesê sê wergirin. Bira ev êkiş trajediyayê miletê Kurd ew e, serdestên me tiştî werdigirin û wek wana bi vê derbasê eqlê Kurdî dikin. Tu digeştî evê pirsê? Tamam. Yanî siyaset wek xwe çêkirin bo xwe sehke nimûneke ez dibite. Ereb û Tirk û Faris a. Siyaset bi xwe wek sîstemê siyasî kar înan, wek avakirina dewletê bi kar înan, avakirina leşkerî, wek hevpeymanê li gel hêzên herêmî û nîvdewletî, wek bîna dewle, dewlet yanî sîstemê siyasî û hemî çemkên jiyanê bi xwe bi kar înan Ereb û Tirk û Faris. Bes wesa nadine me. Siyaset tê gihandin lazim e tu şerî kî, lazim e dest bavê jî darê tifengê birnoyê. Heta birî da sala jî me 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 ev siyaseta li herêmê dikir. Aha nûke jî hêj teqrîben bermayekê tu yê dimayîn. Ez tecawiza vê qonaxê bikim sehkimê ev mefhûme ji kêrê hate. Dinya hemî tekîd li ser hindê dikir ev mefhûmê siyasî ya ji dewletel Medîne hatî. Çend di salihê wan de biya. Siyaset yanî mesela întîxabat. Ka întîxabat rojhelatê hemê. Întîxabat beşekî biçûkî yê siyasetê ye. Alavek biçik ji alavên siyasetê ye. Xaîb e. Boçî? Çunkî ereba jî weke me ne siyaset li dîv mefhûmê heqîqî ji Yunanê peyrew kirin. Hatin axîrekê ve girê dan gomanê siyaset ew ye holê bit. Ji ber hindê înkar nayê kirin yanî el emru la yexlu. Bes ku em bijin bo nimûne em jî wek miletê Yunanî, wek miletê Almanî, wek miletê Ereb, wek miletê Tirk, wek miletê Faris em siyasetê dikin yanî ya ji min ve ev e bi stehiyeka zêde em didine xwe. Êden Seydoyê dîndar, eger Kurd neşiyabin siyasetê wekî Seydoy amaje pê kirî ji distûra Medîne werbigirin û ji Yûnanê werbigirin û têgehên yên yên bineretiyên siyasetê bînin nav xwe de û çespînin, diyar e ev egerê nebûna dewletekê bûye, nebûna bajêrî bûye, dîtina min çêdibîtin ew gel hindê nebîtin. Bes gel hindê jî wekî te amaje pê kirî ku Kurda di qonax bi qonaxê de şer jî kê kirî û siyaset jî ka kirî. Ew siyasetê tenê bi dîtina te yanî ew siyaseter ser waqe waqeê xwe yê her qonaxekê ava dikir yan jî ewa piştbestî bi hindek felsefe û ma bijîn fikrên taybet kir. Her çend kak Sebrî yanî behsê hindek felsefe nekir me pisyara jê kir min got ê vanê Kurd tebeniya felsefeyê kiriye ne. Bes siyaseta Kurdî di we qonaxa de ya girêdayî bû felsefe û fikir û huner û ewana ve yan li goreyî. Bêjin xwastên xwe yên her merhelekê siyaset kiriye û li ser esasê mesalihê xwe û kadê çi bi dest veînin. Yanî îhtîmala dîsa dikevin de divê ew dî dare siyaset çi ye? Da ew dî Yani ma tu tu digel têgehê kak Sabrî Ne ez digel têgehê kak Sabrî bo siyasetê bes wextê ew bînte ser waqeê evroyê Kurdistanê yê Herêma Kurdistanê anî Kurda ser vê em behs bikîne. Ew yêlgerendê ku siyaset siyaset ya girêdaye bi rêvebirina civakê be. Berev bexteweriyê û berev kamîrayê û berev berev destveynana berjewendiyê giştî berjewendiyê tek kesî jî têk nedit. Dîf min ev e wî ev Tu behsê siyaseteka navxweyî ken an an siyaset gel em geliyê behsê behsê zanist siyasî bikin cuda ye em behsê siyaseta ku em bikin cuda ye. Eva seyde pênasa muasir ew e. Berjewendiyê giştî li gelê kesî têk Wextê tu tê em ê behsê hin dikine ku wekê boçî siyasiya sasa û sasa erebî hatiye ku eslê wê terwîd el xeyl e û terbiya terbiyenê bi seyda ew jî bu'dê terbewiyê te da yê refetê û rehmetê te da yê ew diyê te da ye ne vî mefhûmî yanî em bijin mefhûmekî paşkeftî û mutexelif e. Di carê em heke bêyîn sehkîne ku ev muşkila me ev e ku em nizam Hetîma ne muşkila seyda me hemiyan e me Ewropa merkezê merkezê dinyayê ye. Em li dûr Ewropayê zivirîn. Yani heke ke bijim erê li wextê li Yunanê behsê polîs û medînê hate kirin sîn kîrê bîye seyda mesela. Hind li kîrê bîye ev miletê dî li kîrê bîne dirinde bîne wehiş bîne û em hemî behsê Sînê û hezareta Konfuşyusî dikin. Em hemsî behsê hindê dikîn û hezareta Hindûsî dikîn. Em behsê xelkê dî dikîn. Erê bo çi vevkê Ewropayê bi ma xwe kiriye merkez û senter hemî tiştê me vê bide pîver erê li Ewropayê hebîye an Ewropayê nebîye. Ê digot dirust e em ji Ewropayê fayde bikîne û îstîfade ji Egrîqê bikîne û ji her kesekî bikîne lê wan ev e xwe kiriye senter yanî vevkê em ne ne ji em Ne ereb, ne kurd, ne sîn, hezareta sînî, ne yanî van hemî yê têxiştine. Yanî me besa kê kê kire senter, kê kiriye senter? Wan ya xwe kiriye senter û heqê wan ma belê wan xwe kiriye senter, belê belê wan xwe kiriye senterê dinyayê. Tarîxê ji Ewropayê dest pê dikir. Tarîxê ji wê dest pê dikir. Hemî ji wê dest pê dikir. Li gel hindê ku tarîxê ji Ewropayê dest pê nekiriye. Tarîxê Rojhilata Nava Rojhilat ya dest pê kirî, Rojhilata Nava rast pê kirî. Ewropa bi xwe bi xwe ya çûye bin dînekî ve esan ji Felestînê derketî. Baş e. Yê yê Rojhilatê derketî. Ser ser heta tu gehî Amerîkayê Krîstiyan lê dînekî em zanîn ku Îsa silavê dixwe ser bin xelkê Felestînê bûye, Ibrî bûye. Di vê çendê de heke em tên Setînê ku vovkê em behsê siyasetê dikîn wekû îdare wekû mane em ê tîne ser wê em dibêjin vovkê perleman nemaye hikûmet eflî ji bîye ev tiştê eflî ji bîne ev e îdare. Îdara emeliya siyasî. Heke em behsê zanistê siyasî dikîn têgihiştina siyasî erê me kurd heye bû me felsefeka siyasî deyî nabûd dê ez bijme te manê kurd tu xwe cenabê te hetîmala paragrafê eql û xwedê Vê çendê dibêjite em nekarîn mezhebê eqlanî wexte behsê mezhebê eqlanî yê vekirî li nav civakê kurdî peyrew bikîn. Çunku civakekî serbixwe nîne. Belku tirêja civakên dagîrkeran e. Ê tu meselan miletekê di vî husa te pesen kiribit ku dagîrkiriye. Em neşîn van têgeha em bijîn demokratî van em tînîbînê te de bi zehmet e ku vafkê ew bi te xwe hin tintong jê derkevit Spinoza jê derkevit filan jê derkevit em şinî hinde erdê me seyda şinî camiet lê hebîne. Belê em ê behsê dikîn yanî evê di vê şoreşê Kurdî kirîn gelek jê mala bîne û mizgefta bîne bilê hatîn daxwaza siyasî hebîne xwe behsê daxwaza yanî serbixwe Kurdistanê mafê xelkê Kurdistanê daxwaza siyasî bîne seyda. Rast e vê wextê em ser mêzê te gotî ser mêzê danûstandinê şikestinê tînan ê şikestin bi vî şiklî ku hema şikestinî nabin serkeftin jî tînan heta hedekî ştê me gotî lê erê ew şikestin egerê ku ne siyasî biye an jî egerê hinde kawdanê dî bîne hinde şert û mercê dî bîne li dewr û berê wan. Yani miletekî vê wextê kes em vê wextê dibêjin em diçin dixweş Iraqê cuda kîne. Zihêzeka weke Amerîkayê dêt em qebîl nakin yani. Türk qebîl naket, İran qebîl naket. Yani tu yê kawdana da biryara biryarata siyasî nagirê daye. Yani muhaddedatê teyn vê biryara siyasî. Di vê rê de wextê em tên behsê eqlê siyasî Kurdî dikîn ev ê dibêjin eqlê siyasî yê Kurdî çi sinor buhane, çi hatiye tixwîbdar. Mesela Mihemed Abid Cobrî behsê eqlê Erebî û Îslamî dikete û ew dikevte ser eqlê Kurdî jî çunku em jî ji zimnî ne meydana dîraseta wî ne wekû bisilman yanî êk aydolojiyet e, eqîde ye. Du hoz û eşîret ye. Sê xenîme û îmtiyazat in. Evê vê cara hende cara de bera xwediyê biryara siyasî ya hizra li pişt, aydolojiya li pişt, fikra li pişt hende cara sehkiyê nexêr wala eşîretî û qebîletî û hoza û eve li pişt vê biryarê backgroundê vê biryarê ye. Hende cara jî îmtiyazat in madî ne û siraat û nuqte em vî wextê behsa gendelî û fesadê dikîne. Bêguman yanî ev tişt em dibêjin ku vê em zanîn van têgeha wextê em kar tînin em behsê çi dikin siyasetê behsê elmê dikin ku ev rol yanî zankoyê Kurdistanê ne li wî astî ye em behsê hindê dikin ku Kurdistanê vavkê me wekû wekû kem wekû jimar me xelk nîne li astê em bêjin vê wekê fikra siyasî ya Ewropî ya Amerîkî mesela çendeha Xelkê eştî Huntingtonî mesela Sira el Hedarat derê xist resma siyaseta Amerîkî heta vê wekî kirî ê te li wî astî ne em wekû milet wî astî ne ne em wekû civak li wî astî ne ne wekû zanist û ilm û hizir jî ne li wî astî ne bes ez dibêjim Em ne dibê barîn êkcarî. Belê Seydayê Sabrî yanî ez ê di mahêk rista mamostayî dest pisyarekê çêkem û behs bikim. Yanî Seydayê gotî yanî eqlê devera me wekî te gotî yanî 40 pişt e. Te got hoz, eqîde bara yil pişt yil pişt eqlê devera me ye bi şêwekî giştî. Ev dî heke em bijin madiyat imtiyazat imtiyazat bes bes em bes em gelek jê jê vê dernînin yani. Noke heke em bijin eqlê siyasî Kurdî heman heman fakter piştin yan yan bijin hizir û felsefe jî di nav de hebûye. Yani tasawira min ne guneha siyasetê ye an ya demokrasiyetê ye wextî em xeletê digehin. Dinya hemî dê durist demokrasiyê gehet em dê wek xwe tê gehin. Ev e zanî divêt em we nekin êdî. Demokrasiyet li hemî dinyayê ez behsa nav du qewsa de dibêjim dengdan, intîxabat. Demokrasiyetê hemî dinyayê de intîxabat yanî êkiş çemkên demokrasiyê ew e tu biçûyî dengê xwe bikî di sindoqê de an jî tu qur'ê bikî. Li dev me dengdan ew e, demokrasî ew e tu pê li îşareta kesk bikî. Bijî bo çi we dikî dibêjit ma ne demokrasî ye. Bir kê kire serî vî de wisa demokrasî. Bes Seydayê amaje pê kir. Maqseda min siyaset jî wisa. Seydayê amaje pê kir gote te yanî hûz û eqîde û hindek bîr û barê gel pişt piştî eqlê siyasî lew lewma întîxabatê me jî wekî întîxabatê Îzen mana wê tu siyasetê wek ilm û fikr û felsefe peyrew nakî, tu wek hoz û eqîde û made peyrew dikî. Tu çi dibêjî? Ne naçê bi toza. Tu çi dibêjî? Tu çi dibêjî çawa tê te peyrew kirin? Bire guhê xwe law guhê xwe bide min Zekî. Ev qelema ev e siyaset e. Wezîfeta wî bo dinya hemê diyar e. Binivêsin. Tu yê qelemî deynî alemê tu dibêjî manê eqlê min we dibêjte min. Mana wê eqlê te xelet e. Tu tu wezîfa xwe ye wezîfeta siyasetê li hemî dinyayê sê pênasê siyasetê tên ser astê tarîxa beşeriyetê hemê. Pênasa ewilî ya silbî ye ya McBrideî ku siyaset biborin be siyaset gilêş e û siyasetmedar jî gilêşî vê didit. Ev ne rast e ji ber ku gelek siyasetmedara tarîxa beşeriyetê de miletê xwe yê derbasî qonaxên tenahiyê kirîn. Ji ber hindê ne li gel McBrideî me. Qonaxa duê an pênasa duê ya siyasetê ya Aristoy û Ibn Xeldûn ya heta digihete Ibn Xeldûnî ku siyaseyt xêr e bo tevahiyê xêr û bêr e û berjewendiya am e û dinya dê bite gulgulî seyde dîndar û û şwê xweştir nîne. Ev e jî ne rast e. Ji ber ku siyasetê di tarîxa beşerîtê de karesatên mezin peyda kirin. Mesela yek ji wan e hurûbên mezin. Baş e. Siyaseta sê el gelim ya muasir. Eva seyda îşaret pê dayî beşê duê axtina xwe de. Parastina berjewendên giştî yên hemî tex û çîn û kemîneyan zimnî wan e berjewenda takekesî. Baweriya wî çi bit, eqîda wî çi bit, mezhebê wî çi bit. Îdarekirina kar û barên dewletê û komelgehê û muwakebekirina tetewirata û xurtkirina peywendiya û geşekirina aborî û tehqîqa tenmiyê û edalê ev e siyaseta muasir e. Ev e ev eqlê însanekê Ev eqlê însanî de ev eqlê însanekê Kurd de Cumhuriyeta Eflatonî ye. Nebî. Ev e heta nûke nehatiye kirin. Em ê dibêj em min ew pisyare kir. Yanî. Eqlê siyasî kurdî 40 pişte halê hazir jî yanî 40 pişte. Fikr û felsefe û huner yan wekî Seydayê gotî hûz û eqîde û hindek madiyat. Nuke em nazariyê xelas. Tu wextî nazariyên siyasetê negihî sistemê siyasî çi ye, dewlet çi ye, perlaman çi ye, dengdan çi ye, hilbijartin çi ye, qur'e çi ye, tedawuli silmî li sulte çi ye, wezîfeta deselatê çi ye, Ku dinya hemî de, dinya hemî de bijin deselat wezîfeyeke mueqet e bo beşerî, bo mujtemeî. Li dev me û di eqlê şerqî de, naverast taybet, deselat heq e, ne wezîfe ye. Ez ê rînim ser kursiyê 20 sala te vê te nevê. Ka bo min navê hakimekê di van sedsala de bêje, tarîxa îslamê yan ereba de, hatî çar salê di xwe kirî çû. Bes ew jî îstînadê dikete ser fikrekê. A fikra xwe ne fikra alemê. Çikî demokra çikî bibore. Çikî pênasa wî bo deselatê ne pênasa kewnî ye ya Yonanî an ya Ewropa ve seyda dibêjit. Pênasa wî ya ser avakirina li ser çê? Ser eqîdê û li ser madê û li ser eşîrê. Di eşîrê de, di mujtemeyê bedewî de eybe tu tenazilê bo qanûnê bikî. Eybe tu tenazilê bo yî dî bikî. Eşîrê de ev e yanî. Eybe tu pê giriyê bi îşareta kes bikî. Çawa ev tirtirê zelama û bejna bala wî û sed reşekî bi dî ve çawa li te re vigilayê te kes bisekine. Li vê dirê nebî li vê dirê li vê dirê berpirsê yekem li parêzgeha Dihokê gotî tu bo çi li te re vigilayê tê dî? Gotî ez gelek mijîl im. Eqlê Kurdî sehkê ez gelek mijîl im e nagehim dewama xwe ji ber hindê ez li trafîkê didim. Pa pa ez jî gelek mijîl im. Seydayê dîndar jî gelek mijîl e. Tu jî gelek mijîl î. Baş e pirsyara min ew e. He çêşme mijîl hema li trafîkê dit. Kesê teyniş berpirsa mijîltir in. Melayê mizgeftî jî gelek cara mijîl e digihete xutba xwe. Cotyarê bîstanî ava dit dê ava wî dor nagetê digihete xutba xwe. Tacirek mijîl e îjan em hemî dil trafîkê din. Bes eqlê xurrî we dibêjit eqlê xurrî we nabêjit. Ji ber hindê jî Îstînada xwe li ser çi diket? Bila bila nabêjin bila Kurd bên deviş keltorê xwe berdin, deviş madiyetê berdin, deviş eqîda xwe berdin. Na. Bes ma dê bo çî girêdayî bî hema bes tu wî dibînî. Ez dê sehkimê heke keltor û eqîdê û madê miletek berî min gihande refaha iqtîsadî, gihande mafê mirov, gihande mafê wî yê çarenivîsî, bila ez jî dî wekim. Baş e keltor û eqîde û hoz û eşîret ev Mihemed Ebdilcabrî behs dikit çi bi serê ereba îna. Ka ma ve to seyda herdu çi bi serê ereba îna. Ênê ereb tarîxa xwe hemî de yê di xwînê de, yê di sêraa de, yê di bêtifaqiyê de ne. Rast e amirê di mewzûî hene yê di xaricî, em zanin û beşek ji wana da li îslamê bidin em vê têdigehin. Bes amilê zatî jî gelek zeîf e di nav ereba de. Pêk nakin, ittefeqel ereb ala en la yettefeqû. Bes ew miletê di ku eqlê wan a îstînadê li ser eqîdê û hoz û madê nekit, Hezaret ava kirin. Ya baş e û em kurd çi bikin? Yanî pira yê te kurdê eqlê wan ê siyasî îstînadê li ser çi kir? Ji bilî eşîretgiriyê û herêmperêziyê. Herêma Kurdistanê ne heta vê gavê em hemî şahid in teqrîben bê em bêj ew dîkin yanî sistemê du îdareyê lê diyar nîne kek Zekî. Hukmê me dê bi sê çar îdare. Hukmê me yê siyasî li herêmê ne hukmekî qebelî eşaîrî ye. Ne heta vê gavê mubdi û kesê zîrek û jêhatî ku ne li gelê tîcaha me bit ew bi nezara min xaîn e an jî ne kurd e. Eqlê li ser vê ava bidê çawa bû te behsa dewleta û demokratiyetê û edalet û tenmiyê kir. Ji ber hindê em daymen kurdan me muşkîleke heye em derdora xwe dixwînin dibînin nimûnê di baş em çav lê nakin em tên wan di xwe de dibînin. Yanî em em gelek divna xwe bilind dikin em kurd. Û digel demekê de ku em hejî hejî harîkariyê ne, em hejî dersan em elim in. Baş e em ji kesê ne elim in, ma em ji tarîxa xwe ne elim in. Baş e. Yanî em ji tarîxa xwe ne elim in. Heger bû mawê çendîn sal û qonax dî qonax dî qonaxê siyaseta kurdî piştbestî bi eqîde, hûz û madey kirbîtin û heta evrûke jî wekî Seydayê digotî ku her yar ser wî staylî wî sîstemî birêve çîtin. Yanî Seyda tu tu bêjî careka dî wekî bi erebî dibêjin et-tarîx len yuîde nefsehu yanî tarîx di rû careka dî xwe dubare nakete ve û li goreyî van boçûn û têgehêt henê destxalîş vê yariya mezin a di devera me tête kirin derkevî. Yanî min divê te êk Seyda Twêjer e yanî wekû bahis ez mirovekî mûarisekî siyasî me rastî min ev dî bîye. Ez bêjim min de tişta pêk ve girê nedî. Mesela siyaset û demokratiyet, siyaset demokratiyet, siyaset hebiye berî demokratiyetê. Siyaset em behsê Ewropa vevkê Rojava dikîn. û demokratiyatê û lîberaliyatê gidin lê heta vavkê jî sên Marksî ye siyaset. Yani sistemê tey ne demokratî bes siyaset yani siyaset negire da vê çendê be bes em bijîn ev siyaseta demokratiyat bima baş e ev e behsekî diye bes hindek hindek cara dê demokratiyê bi Elmanyê ve giredin siyasetê bi demokratiyê ve giredin yani eke me demokratiyê nebit em siyaset me danîn an siyaset li dev me nayê tekirin mes Behsa siyasetê kir ku wekû pênase çi ye yanî. Me gotî siyaset fikir û felsefe û huner e me behsê wê kir yanî. Dirust e bes ez dibêjim wekî tu heke bê wekî bêjî Seyda behsê hilbijartina kir. Hilbijartin me çimkû weke tu Ewropa Xerbiye nînin dê me siyaset nîne. Ev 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 ne dirust e çimkû siyaseta hay li Sînê, siyaseta hay li Yabanê, siyaseta hay mesela Rûsî Ne liberal jî kin hindek wî astê pê divê yanî. Em behsê pisyarete bikîne erê me ders min divê divê ders ibret me mêjû xwe û tarîxa xwe negirtîn me em vê dibîn vê yanî hereka siyasî ya kurdî hereka em bijîn ya bizava rizgarî xwaz ji van kawdanê wê yê di jeopolitîk jî dernexîn bijîn wisa ne yanî vovke em Eqlê xwe mutehim kîn heta hedekî ku vevkê me mitmane bi xwe nemaye. Ew gelek xirab e. Yanî vevkên di cara em sehînin ku gelek derdikevin ser şaşê ekranê televîzyonê di berê xwedî welk li xelkî kir ku xelkî mitmane vî sistemî jî nemîne. Ê em jê netirazî ne bêguman. Herêma Kurdistanê weda rêveberiya herêmê û hikûmetê û siyasetê û em jî netirazî ne bes vê em negehîne. Tu behsê navxweya Herêma Kurdistanê Navxweya Herêma Başûrî dikim me Kurdistan dikim em negehîne wî astî ku me mitmane bi xwe nemînet wekû sîstema siyasî. Bes te mitmane te mitmane fakterê Kurdî heye diyar ya siyasî ya dewlîdî û eqlîmî dewlî û eqlîmî de. Behsê behsê hinde xalat kir ku yê muşterek li navbeyînê hemî sîstemê siyatî çi yê pêşkeftî bine çi yê teqlîdî bine. Yanî wekû erk û wezayîfet muşterekê tey. Hemî sîstema binya xwe ya hey. Di new'iyetê de muxtelif e. Yanî me perlemanê hey û Brîtanî jî perlemanê hey. Dewleteke Afrîqî jî perlemanê hey. Lê van perlemana hekîmala wekû kar û edakirin cuda bide. Sistem binya em bijîn binya tehtî an heykel û heykel û dam û dezgayê vê sistemê hemê yanî cuda ne şektir bes wekû buniya êkin van ew diya da. Eşên paşî besê her çar xaltî dikime ku muşterekin da bêne her. Heke bi kurtî bêjî çunkî wext me gelek nema. Ne ne baş e yeke em gehiştinê. Li ber vê çendê ez dibêjim vê govkê me seyda kitêba wî rexne ye. Heq e mafî wî ye rexne ye vêt ev em wekû kurd wekû siyasetmedarê kurd bi xwe yên wekû rexne bû çaksaziyê bes rexna wî neba hindek ku me Mitmane bi xwe nebîte wekû milet. Ê Kurdan şoreşê dikirîn û sernekeftîn ev şoreşe negihîne encama, ji encamê van neserkeftina bê mitmane ya wek çêbî. Bê mitmanî bi xwe çêbî ku tiştekî kir ku ser nakevin. Ê ev ne erkê min evî wekê wekû siyasetmedarek wekû her çi deynî rewşenbîrek wekû çavdêrekî siyasî ez bêm yanî vî xelkî welê bikime ku mitmane bi xwe nemîne. Divêt ez bêm vî xelkî wekû siyaset ismal bikime Xelkî handim da vê ev dîkine. Tu Kemal Atatürk Elmaniyek bîye û babê em bijîn sekular ye li vê min rojhilata nava rast lê wextê şerê ew dî kirî wextê şerê Yunanê kirî û şiya Stenbolê û Gazî Entab wan ji devî tire pena xwe biribû dînî û heta navê jî kire Gazî Entab yanî Gazî yanî mucahid navê xwe kire ew de bû dînî bir me'lem xwe xelkekî yekî sekular bîye Em wextê tên vê wextê bibêjin Kurda her sengînin vî tiştî ku gehte wê derecê ku mitmane vî miletî bi xwe nemîn te nexêr yanî ev e ez dibêjim karekî xirab e lê seyda wekû rexne el edaa siyasî ya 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 hêzên siyasiyet kurdî kiriye em ev rû behsê helsengirina hikûmeta herêmê bikîne edaa hikûmeta herêmê bikîne Erê hêzên siyasî di hikûmeta ev û beşdar di hikûmeta herêmê de bikîne tiştekî maf e û heq e, mafê her kesekî kurd e. Lê em gehîne wî astî ku vavkê me mitmane pê nemîne temam hindek bêjin bila xweziya wextê Saddamî an jî bigehîne hindek ama bila herifit bila madem bû meyne bila nemînit yan jî ev tişte bête ez dibêjim vêt rexnê me negehine vî astî ku em bê mitmaniyê dirust kîn çunku dewletê Ez dibêjim Konfuçyus ev behsê kiriya ser sê binema tirab dit. Êk mitmane ye, ya dî esker e, ya dî abûr e. Dibêjine heke neçar bî hikûmet destekê dibêje tiş eş eş eskerî bila dest berdit. Ya duwê çe bêj biliş aboriyê dest birit. İqtisadî çunku dûmayekê xelk hemî dimirit. Bes heke mitmane nema sîstema civakî û ya siyasî hemî dê teherifandin. Ji ber vê çendê rexne girtin vê negehte wî astî ku vê me mitmane miletê xwe nemînit ku vî miletê tarîxa xwe da serborê xwe da Ne fayde kiriye ne serkeftinek nivîsiye. Ez dibêjim belê şaşî hebîne, xeletî hebîne, neserkeftin jî hebîne, ewan jî egerê dixwe hebîne lê serkeftin jî hebîne ev ra şanazî ye. Seydayê amaje dide me ku me du deqeyê diman. Ez ê piçek wextî dime te gelek kurt. Ez ê dîsa wê pisyarê dubare kem ev e. Yanî vê qonaxê de em behsên navxweya Herêma Kurdistanê nakin ewa ku Seydayê Dîndar behs kirî wez'ê aborî û yan te gotî perleman û hilbijartin û tetîla hikûmetê wan em behsê wê nakin. Nûke ez ê bes behsê dîsan derdora Herêma Kurdistanê an Kurdistanê bi şêwekê giştî an Rojhilata Navîn ku tu çerxaneke dîrokî re derbas dibîtin. Eqlê siyasiyê Kurdî bê xed nazar kî ji hizb kî ji hizba dîne. Dîtina te dê şêtin ji vê qonaxê bi serkeftiyane derbas bîtin yan jî hêşta heman eqle ew ê pêşî nû ke li ser hatiye avakirin hoz, madde, eqîde. Em hêvîdar in ku bi ser kevit. Em hêvîdar in ku di astê teheddiyayê de bit. Ji ber ku di siyasetê de ewatif naxwin, dilovanî nîne û hevalînî û nertî nîne. Û hêvîdarî jî nîne çunkî tu goreyê xwendina te, goreyê xwendina te û bijin meşa nûke ya eqlê siyasî kurdî dê serkeftinê. Eger vî destûdarê îro bit, mala kurdî nerêxistî bit, Eger pêşmerge serketina bînit li siyasetê de em gelekî mematilê bikin, dê tesalatên mezin çêbin û destê me li ser dilê me. Ji ber hindê jî bangewaziyan bo siyasiyê Kurd ew e, ew ê ku heye niha îro ji hemî ehzaba û temsîla me dikit, ew îro di astê berpirsiyariya pêşmergeyê de bit. Pêşmerge li sengera çi qusîriyê nakit, ji ber hindê siyasetmedar mulzem e exlaqiyen û nîştîmaniyen ew jî çi qusîriya nekit, berjewenda giştî bi ser bêxit. Heger proje hindê mezin bitin Rojhelatê, min gava dî de îşaretê bidim, projeyê Amerîkî, projeyê Rûsî, projeyê Fransî, projeyê Ewropî bi giştî, projeyê Tirkî, projeyê Îranî, projeyê Erebî, ev hemî proje ne bo mîsil û piştî mîsil. Belê peka projeyê Kurdî. Ji ber hindê jî çi ca ne direng e, lazim e siyasetmedarê Kurd çîrokê berê bite alekê û îro tevli biryara siyasî ya nîvdewletî û herêmî bibit. Heke tu wêrê de serketin îna, bi reyê min dê bite destpêkek bo siyaseta Kurdî. Lê em hembişî jî qebîl dikin, em qebîl nakin dîsa bi bite zahîye û bijît wela min nizanî. Li dîmahiyê yanî dê Kurda bijin meqedek li pişt mêza danûstandinê hebîtin û zêdebarî projeyên Seydayê amaje pê kirî ku wî jî proje xwe hebîtin danîte ser mêza danûstandinê hem ew bi quwet biçîte ser wê mêzê wekû siyaset hem jî tehalefat berî hingê kirbin ku xelkek destê xwe bû li mêzê bidetin û piştevanî lê bikin. Yani gurey xwendina te bû bû rewşa min te. Xwendina min ev e rast e yani em vêt rewşa siyasiya Kurdistanê asayî nebe. Hêzên siyasî Kurdistanê bi taybetî ev em bijîn yê xudan cemawer cereka dî ev gehneyekê. Bi dîtina min ev e ku Kurd divê tiştekî diyar kin. Em bijîn başûr bila em gelek neçin berfireh be ser çarparçe Kurdistanê ke bes em başûr li vê ser siyaseteka netewî rêkî bikevîn. Hizbên serekî yê Kurdistanê rêkî bikevin ser van siyaseta netewî ya Kurdî. Hêlên sor jî bi xwe deynin ku hemî xîlafat cuda bîn navbeyna hêzên siyasî Kurdistanî vê em ji van derbaz nebîne. Yani ne em du hizblik bikevin pena bine Îranê pena bine Malikî pena bine Tirkî bina bo bo kudu. Ev em ku ev hêlê sor û ev stratejî û siyaseta neteweyî ya ku em ser rêkê hevîn çawa dewleta hemî em nel qewmî xwe ya em em bêjin siyaseta niştîmanî xwe ya heyî vêt em vê bêjin cudabîn nêrîn xwe de bûna fuwa Kurdistanê gelek tebiî ye firelaniya cudabîn e. Vê tebite ew jî bû başa miletê Kurdistanê lê ev e nabe çi ser wan hêlêt neteweyî em jî derbazî ne. Beramberî her rûydanekê em behsê Mûsil bikîne, behsê paşeroja Iraqê bikîne, behsê Rojhilata Naverast bite, mefrûza Kurd a siyaseta stratejîya xwe ya siyasî ya ser rêkeftî ev e hebine. Belê Kurd hêza wan ya ya nav ya nav xwe de yanî Kurd vê bibine hêzên siyasetê Kurdî vê Pazdin ser van xîlafetê yanî yê yê em bijîn xwe dil defendeka îhtîmalet lawekî ne ne yanî înada înadeka siyasî zêdetir ku ji xîlafet cudabînê siyasî ne beramberî van gef û tehediyatê ku em me amaje pê kirî û sedam amaje pê kirî evro em pê vê yekê re zîne em pê vê rêkxistina nav mala Kurdîn. Ne hindî jî ku em hemî wekû êk bîr bikîne, wekû êk hizir bikîne nexêr. Belê bêt em ser wan xalet ku em piştdar yanî serekî ne û neteweyî ne û niştimanî bîne êk deng bîne, êk rêz bîne beramberî van gefa û tehemûl. Mamosta Dîndar Necman pispor û şareza di rewşenbîriya siyasetmedar û pispor û şareza di rewşenbîriya ayînî de bi şêweyekê taybet her wisa birêz Sebrî Silêmanayê rewşenbîr û danerê pirtûka Eqlê Kurdî Rexneya Eqlê Praktîkî spas bo vê dîdarê jî û bo vî beşî ku me li ser eql û siyaset axift heta xelekek xwedî dê hindek tewerên dî derbarê eqlî hêne vekirin. Bînerên hêja xoştevî heta dîdareka dî jî hîn şad û bextewer bin.